Nava diyaloga hem ew mesela kurmancî ku dibêje hem jî sembolê wan bi xwe. Mesela sembola Xwedê Hecerul Eswed e, kevirê reş dibêje. Ew jî di nava diyaloga wan de derbas dibe. Ê Ehrîman jî Hecerul Ebyez yanî ebyed bi erebî spî. Ê wî jî kevirê spî ye ê Ehrîman. Dibê pirî ku hêrsa Xwedê hat ji kevirê min ku spî bû dibê ew lêxistekê kevir ew bû derizî û di vir de tişkî balkêş tîne dibê ji min ji Xwedê re got tu jor da tim li van însana mêze dikî Ger tu bêyî nava wan daha bêtir tê wan nas bikî. Jor da dibê Xwedê got qey ez jor da wan baş nabînim. Dibê min got haşa amentu bîllah tu jor da jî baş dibînî lê gavê tu bêyî hinda wan tê bêtir kêmanî û başiyê wan daha baş hevdû nas bikî. Mezintiya te tu jor da were li wan bibîne dibê. Dibê Xwedê hat di şiklê Hezretî Îsa da yanî hat û kete nava însana diyaloga wan da. Û çi hat serî wî dibe yanî di tevekî kitêbê pîroz de derbas dibe yê semewî de û nivîskar bi xwe di vê axaftina me de got got min ji bona van pirtûka got min hem Tewratê hem Încîlê hem Quranê baş lêkola yanî min baş mêze kir nirxand li gora we mamoste Dawud qala marê reş kir heqeten Di pêşiyê me de digotin marê reş ziyaret e. Hem marê mala hene. Hem marê mala hene. Carna mesela tê bîra min diya min digo digo mesela hinek tişt hene xwe dikin şiklê mera çîrokê wan digotin ku mer însanê yanî prens çi mesela di rojava de edebiyata rojava de nek prens weka cilê mera xwe dikin wek mera xwe nîşanê însana didin. Ehrîman de zî tiştek dikeve nav mirovan fesadî mesela dikeve nav mirovan hani ew ji daxin ya mesela ew fesadî dikeve nav mirovan hêrs dikeve nav mirovan paşê Xwedê dibêje ya wî pê dibêje zanin û raman sûc e daha hani gerekî mirovekî ez ê mesela ew wan biafirim gerekî hûn pirs nepirsin hani hûn ew hinek hani ji bo dîn dogmatîktir dibêjin ya tiştekî ewa jî diyalog wan ji me mirov tiştekî ewa jî. Tonekî tonek dîne wisa yani ser hişê xwe çû ew diyalogê şeytên û Xwedê navbera wan de yani ew çi di hişê we de ma serfiraziya şeytan bin keftîbûna Xwedê çawa yan çi di hişê we de ma ji wê Yani ji ji wê Xwedê dibêje xwezî Poşmaniya Xwedê. Herê herê poşmaniya Xwedê jî ji xwe heye dibe ya ji Încîlê jî dibe ya te çima ez bi tenê hiştim. Ew poşmaniyê wê yani ez dibêjim divê Ehriman sankî serkêtiye çünkî tiştekê bi mantiq dibêje Xwedê wî jî qebûl nake. Yani dibêje ez çawa mirov ez biafirînim û ew xebera min nakin. Yani tiştekê ew heye ez dibêjim ew serkêtiye. Çima çima xebera we nakin? Dibêje tu qedexe dênî pêşa wan çünkü qedexe heyne ku te meyze nekin yanî qedexe bişkênine. Tu tu biafirînî û dibêje tu ew guhdariya min neke ez ê çavê wan derixim. Arîman dibêje tu tu çima tu diafirînî û tu çavê wan derixînî ma ne sûc e. Di diyalogê de xweperestina Xwedê bi taybetî tiştekî balkêş yanî egoîzm dûrda gelkî tê bikaranîn. Ji xwe di edebiyata klasîk de jî belkî heval bizanin di tasewufê de jî Xwedê dema ku mirova çê dike wek li hemberê neynikê li xwe dinêre û kêfa wê tê ji eqsê xwe kêfa wê tê yani wek divê mirov eqsê min yansima yansima min in. Di vir de jî yanî ji bo ku Xwedê ji bo xweperestina xwe mirova çê dike. Yanî şeytan jî vî dibîne yanî ew diyaloga wê dûr de tiştekî balkêş xweperestina Xwedê û di vê pirtûkê de jî yanî wisa bi tiştekî gelekî bi cesaret hatiye bikaranîn. Hêla ho erê behsa olê dikin ji xwe li ser olê hatiye vekirin nivîskar xwe jî ez bawer dikim Xwestiye heya ji destî werê sembolên ku ji bo olên kevnarê Kurda pîroz wan bikar bînê. Lê di vir de ez dixwazim tiştekî biçûk bêjim. Bawer bikim nivîskar gelekî li ser klîşe em bêjin fikrên em bêjin hinekî fikrên erzan li ser wan tiştek xwestiye ava ava yani bêjim ne ku ez niha İslamê diparêzim an oleke din diparêzim lê biya min ez di nav diyalogên navbera şeytan û Xwedê de yani klîşe ne ez bêjim zêde xwest tiştekî kûr ez tê de neke rastî. Yani xwestiye tiştekî nû ava bike belkî fikrekî wî baş hebe lê êrişî ez bim êrişî belkî heya cêkî êrişî İslamê jî kirine ez bim. Belkî belkî serî pir êşiya bêjim Müslümanên Tirkiye ez bêjim ji ola İslamê jî serî pir êşiya ji bo wê heya ji lê hatiye belkî êriş jî kirine ez nizanim. Lê li gorî min ew ew atmosfera mîstîk ew çûna hêla din û hatine vegera vî alî û axaftina wî gelekî yani pey min yani fikrekî newqasî kûr min nejî zêde tê de rastî û mesela Behrem jî em bêjin karakterê mezin di romanê de em bêjin eger Behrem ew jî gelekî saf e. Yani çi dibêje cî de bawer dike yani zêde rexne nake her her çiqas xwendekarê medresê jî be îlahiyatê jî be lê zêde nakevî nîqaşa wekî. Zû dikeve bandorê. Kevî bin bandora wê wî fikrî de wî olê de yani û cî de tu bînê va dünya wî her tiştê wî guherî an jî keçekê dibînê bi nêrîna pêşî ji dünya wî her tiştê wî hildiweşin. Yani ji bo ez bi ew hinekî weke qelsiyekê hez bûm. İşte ez bêjim niha ji bo fikrî. Bir de mesela hani.